Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan sad bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em wên geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkerina bernamê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî ev rûk em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz Mamosta Cemal Çelkî, çavdêrê siyasî. Babetê me yê evrûkeb anehiya Xwedê dê li ser rewşa Bakurê Kurdistanê bîtin. Rewşa Bakurê Kurdistanê evrûke çi qonax de ye? Boçî rewş gehişte vê çendê? Çend çaverê tate kirin ku hikûmeta Tirkiya dê rojên hosa înte ser Bakurê Kurdistanê? Lanên siyasî yên Bakurê Kurdistanê viya ba çi kiribaye ku rewş negehiştba qonaxên evrûke û kuştin û û ji navbirina giyanê mirova kefte tê de. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va, ev rûkedê ji mamostayê berêz hêne kirin, hîn hêja jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyare hewe hebîtin dê hête gengeşe kirin. Mamosta Cemal destpêkî tu gelek bi xêr hatî. Ser sera ser çava ev rû bû êvara badîne. Zor zor spas. Mamosta em destpêkê dê behsê wê çendê keyn Ka rewşa Bakurê Kurdistanê cenabê te wekû çavdêrekê siyasî dibînît ev rûke rewşeka çawa ye? Dibîtin dem bo demî kartêkirina hindek hêz û layen û yan em bijîn gorankarî çê bin rewş cudatir lê têt yan dê zivirtir lê hêt yan dê mînte li astekê yan jî dê hêwirtir lê hêt. Cenabê te çawa dibînîtin rewş gihiştiye çi ast? Helbet rewş li Bakurê Kurdistanê rewşeke geleke xemgîn e. Çunke ji aliyê desthilatê ve durendetirîn şêwazên mamelê di gel xelkê tête kirin. Pitiriya ew deverê di Kurdnişîn qedexeya hatin û çûnê li ser hatiye sepandin. Armanca serekî jî ya qedexa hatin û çûnê jî xelkê sivîl armanc e. Her çende hikûmeta Tirkiye gelek cara propagandê bi hindê diket ku qedexeya hatin û çûnê mebesta wan ew e xelkê sivîl bihête parastin, lê neşiyane yanî bawera kesekê bo aliyê xwe rakêşin. Renge hikûmeta Tirkiye bi xwe jî bawerî bi wê çendê nebîtin ku armanca wan ew e, bi xwe jî bawer xwe nakin. Çunke di rastgûn nebîne di çareserkirina pirsgirêka Kurd de. Ew devirêt ku ew qedexa hatinoçûnê dane ser berdewam ku eve bo demekê dirêj e dever di rewşeke awarte û netebîî de derbas bît, nahêlin êk çavdêrê dewlî jî biçîte wan deverak bizanîtin ka jiyan bi çi şêweyekê tê de derbas bîtin. Çunke li wan deveran şêwazê dirindane yên dijî mirovayetiyê têne bikar înan heta Çekê mezin jî li wan devera tête bikar înan. Ber hindê dewlet naxwazît hîç şiklekê rewş ji bo civaka dewlî ron bibîtin ka çi li wê deverê diqewimîtin. Raportê mafê mirova, raportê civakê dewlî hemî îmajê bi hindê didin ku belê li vê deverê unif, şidet, ya gihiştiye raddê di gelekê di metirsîdar û heta raporta bi Rêxirawa Lêborîna Dewlî dibêjîtin hezaran, seda hezar xelek li wan deveran yê di bin haletê metirsiyeka geleka mezin de. Xwe ev ev rewşa nûke li Bakurê Kurdistanê ser û sîmayê di desthilata Tirkiya gelek nav civakê dewlî de kirêt dikin. Yanî pêdivî ye hikûmeta Tirkiya muraceeta siyaseta xwe biketin. Çunke li Tirkiya pirsgirêkeke hey pirsgirêka Kurd e. Ev pirsgirêke pêdivî çareserkirinê ye. Eger hikûmeta Tirkiya gelek cara evê pirsê aliyekê siyasî ve girê didetin û gazinda gelek ji wî aliyê siyasî diketin. Baş e ewî aliyê siyasî bila bidete aliyekê. û îhmal biketin. Ew aliyê siyasiyê kurdî ku propaganda diket bêt ev dewlete dewleteka zalim e, dewleteka zordar e. Bila propagandê wê vala derpêxîtin, evê pirsgirêkê çareser biketin, rewşeka tebîî ya sirûştî li wan deveran bînîte pêş. Di wê haletê de hem civakê dewlî Dê piştevaniya civakê dewlî bo aliyê xwe rakêşît, hem jî civakê kurd jî li wê deverê dê bo aliyê xwe rakêşît. Lê bi tesewira min dewleta Tirkiye hej destpêka damezrandinê bawerî bi hindê hebûye şidetê bi kar bînîtin. Dê şêtin ew pêkhatê dîtirê Tirkiya ewê ne Tirk dê şêtin asîmle ketin û tune ket. Zor. Bes welat em bêjîn çi cara milet yan em bêjîn eqwam eb hindê eb eb kuştin û qirkirinê nehatine ji nav birin. Yanî Kurd jî yekê ji we tu bikujî bisujî tu neşî axir xilas nabin. Yanî ev rûke wexteke xelk di zêdebûnê de ye û ew hind ti jî nîne ku heta tu vî xelkî xirekê xilas ke. Yanî xeyala Tirkiya çi ye? Divê vî xelkî xilas ket. Çunku madem nehêlim kes bête wêrê bizanît ka çi çêt bît, her çekekê min vêtim kar bînim, her tezîbeka min vêtin ez bikem û her dorpêçeka min vêt ez bikem çi ji layê xwarin û vexwarina bît yan jî ji layê eminî û eskerî ve bîtin. Axir welat xilas nabin, dînamîk nahên. Rast e, rast e. Yanî bes Tirkiye wekû destpêk ev siyaseta înfê bi kar îna, siyaseta înkarê bi kar îna. Heta hedekê jî Tirkiye di evê siyasetê de ya serkeftî bû. Şiyabû demekê dirêj gelê Kurd serkût ketin û hejmareke zoran Kurda jî asîmle ketin û pêxîte di bin bandora Tirkiye di bûnê de. Piştî ku Tirkiye gihiştê wê qenaetê şiya ev pêkhatê tenê gelek lawaz ketin, nehêlît ku li Tirkiye ev pêkhate serê xwe helden, ya ji min ve Tirkiye piştî hingî rêya demokrasiyetê girte ber. Yanî gotî êdî em proseya demokrasiyetê dê geşê deynê, dê giringiyê deynê, bes demokrasiyet çarçofê wî dirîşmî de ew ê Tirkiye li ser hatiye avakirin ku dibêjît êk dewlet, êk netewe û êk ziman. Piştî ev wesaîlê hemî bi kar înan, şoreşa Kurd jî demekê de hate pêş, êdî gel hate hişyarkirin. Gel gelek bû piştevan bo aliyê tevgera Kurd. Tevgera Kurd hem ji aliyekê çek bi kar îna, dijî hindê ku ew zilm û sitema ser we tête bi kar înan, çek bo hindê bi kar îna ku hebûna xwe biparêzîtin. Lê di heman dem de jî têkoşana sivîl jî vala nehişt. Li wê rê jî de têkoşana xwe berdewam kir ku em zanên di hilbijartinekê de şiyan ewan berbestên ku hikûmeta Tirkiya dane di rêka pêkhatê dîtir de bişkênin ku zêdetir 80 parlemantara dest xwe ve bînin, êdî Tirkiye evê gelek êşand. Yanî Tirkiye êdî gotî ew tiştê di me tesewir dikir bo Bakurê Kurdistanê ew tişt rast nederkeftin. Ber hindê jî ez bêjim nûke Tirkiye teracueka demokrasî da. Bêjîtin em êdî demokrasiyetê fayde naden yanî bo bo asîmlekirina evan pêkhatan. Ber hindê jî dîsa vedigerine hindê ew şiddet û înfa ku ji destpêka dirustbûna dewleta Tirkiye tata bi kar înan vê nefsî tiştî dubare ken. Bes tesewira min Tirkiyeyê di wehmeka geleka mezin da. Çunke gelê Kurd ew ê ku berî sih 40 salan nûke ne ew gel e. Gelekî hişyar e, gelek e, şêtin bersiva daxwazê di xwe bidetin û şêt berevaniyê li xwe biketin hem nahiya siyasî de hem nahiya çekdarî de. Zor. Seyda bibore. Berî em bêjîn çendekê yan em bêjîn gelek ji hêz û layenên Kurda digot li Bakurê Kurdistanê tenha yan em bêjîn li seranserî Tirkiya tenha kesek hebîtin ku mavê Kurda bînte dest ew jî Erdogan e. Çend evel Erdoganî hate çaverêkirin ku rojek bêt eva çêbûy çê bît û di heman dem de Diyar e yanî ku ji çavdêrên siyasî ji hêz û layenên kurdî bûn heta ev tişte got baş e. Boçî ev rûke ev kese nahêne deng bêjin eva mel te çaverê kirî eve ew nebû çavêt wa digirtîne nabînin yan jî eve siyaset e û siyasetê jî fêl û findên xwe hene. Tesewira min yanî xudanê di malê baştir rewşa xwe Dizanin çawa ne. Çunke siyasetmedarê Kurd Bakurê Kurdistanê ba siyaseta hikûmeta Tirkiya tê digihiştin. Ne siyaseta Erdogan tenê, belkû yê di berî Erdogan jî. Yê di berî Erdogan jî hemî siyaset bi kar tîna gelek cara pirsa bi aştiyê giringî dayê. Piştî Erdogan hatiye ser desthilatê û xwest yanî dengderên Kurd jî hemiya bo aliyê xwe rekêşîtin. Taybetî jî jêr kart û fişareka olî yanî şiya bandora xwe gelek ser Bakurê Kurdistanê biketin. Bes îzbat bî ku ewa siyasetmedarê di ku li Bakurê Kurdistanê digot. Hikûmeta AKP'ê, hikûmeta Erdogan niyetê çareseriyê vênîne, siyaseta çareseriya durist vênîne, belku siyaseta direwa ya xapandinê ya li pêş. Fi'len jî ew siyaset derket siyaseteka durist, ew tesewureka geleka durist bî û eva Erdogan kirî nisbeta xelkê Bakurê Kurdistanê ya çaverêkirî bû. Ne tiştekê wekî bêjî mufaci'e bî bi nisbeta wan û ya ji min ve jî Kurdê di wêrê bû vê rewşê jî xwe amade kiribî. Berhindê jî nûke ew bajarê ku rewşeka ne sirûştî tê de mirov bînî di berxwedaneka bê wêneya tête kirin, tehedeyeka mezin ya tête kirin. Her çende dewlet unfeka geleka dijwar jî bi kar tênîtin, lê li ber sîngê dewletê jî sekinî. Rast e zerbêt mezin, durbêt mezin jî li deverê di Kurda day, Lê serûsîmayê dewletê jî gelekê dikirê bî ser asê dewlî. Ew diplomasiyeta berî hingê Tirkiya hey, nûkê ew diplomasiyet ne li ser astê dewlî, ne herêmî ne navxweyî nema. Heta neşêtin hêzêt opozisyonê bo aliyê xwe rakêşîtin. Yanî dema berpirsekê serekiyê aliyekê opozisyonê li Tirkiya bêjît, li Tirkiya daiş têne perwerdekirin, çekdarkirin û têne rewanekirin bo Tirkiye, bo Sûriye û Iraqê xelkê sivîl dikujin, xwe evê gelek raman û wata xwe hey. Êdî kesek desthilatê bi rê ve bibetin, xelkê wî bêjîtê tu kesên tîrorist, kesên xirabkar yê li vêre perwerde dikey bo hindê ku xelkê sivîl Bît ev kesên we bêjin xwe di nava hikûmeta Erdoganî bi xwe jî de hebin û di navê xwe dê hizba wî jî de AKP'ê de hebin. Heta ev rewşa nûke li Bakurê Kurdistanê peyda bî, Eger gelek cara sehke nêrînê berpirsê AKP bi xwe jî parlamentarê wê dikevin wextê taxivin, yanî mirov hest diketin ku ew jî nûke wek dewrê opozisyonê digerin. Çunke siyaseta Erdogan razî nîne. Meselen Erdogan westa diviya ku yanî HDP yanî fişarê neyasayî pêxîte ser û HDP di saha siyasî de derpêxîtin. Gelek perlemanterêd Kurd evê çendê di rehet nîne. Ez bêjim ew Kurdêd ku xwe heta di nav hêzê dîtirê siyasî de li Tirkiya jî ew xwe jî li rewşê netebîî ne. Yanî ew dibînin ku Tirkiya fiilen niyetê çareserkirinê vê nîne. Ê baş e desthelatek bi vî şêweyî ege berdewamiyê bi detê. Tu dibêjî dê armancê di baş bi dest xwe ve ênî tên. Zor zehmet e. Heta behsa hindê tête kirin ku înqilabeke eskerî jî bibîtin. Çunke di gelek çapemeniyê de û çavdêrê siyasî tewequa hindê dikin. Bi mena aliyê dewletê pitir aliyekê muqesser e, aliyekê cidî nîne qeziyê çareser biketin. Ber hindê jî yanî dibînim ku rewşa Tirkiya dîma yekeka wasaya xêr tê de nabîtin. Zor çin. Mamosta em dê va peywendiyê wergîrin û vegerîne be. Kak Ebdula êvar baş. Êvar baş tu xweş tu tanî bacî. Ser çavên min zor spas fermo bira. Belê xêra te me mêvanê te dikem. Zor zor spas. Belê min diyar du pisyar pê hene. Kerem ke bira. Belê sebra rewşa Kurdistana Bakur ji aliyê Tirkiya ve. Belê. Ku em zanîn Tirkiye hukma örfî kar tîne dijî miletê Kurd ji Kurdistana Bakur bes li vêre pisyar ew e erê bû çê Kurdistana Başûr ya Iraqê hema çi helwîst nîne ne ji aliyê cadê ve ne ji aliyê serokatiyê ve ne ji aliyê hikûmeta herêmê ve bû çi em bê helwîst în beramber Tirk. Belê. Ew êk. Pisyarê di ji bo çi hezaneke ser astinê dewletî ya sak nehatiye danan ji aliyê Amerîka ve û Umma Mutehîdan ku bêjin ku sinorek bo Tirk bête danan dana merivan ser Belê. Memnûnê cenabê te me kak Ebdula zor zor supas bo te. Me peywendî heye? Belê. Mamosta. Kak Ebdula pisyarên rêk û pêk arasteyî me kirin. Yanî Başûrê Kurdistanê evroke xwedan hikûmet e, xwedan serokatî ye, xwedan parleman û heta dawî xwedan cemawerekê bi hêz e, em bêjin ser astê herêmatiya Herêma Kurdistanê. Bêjtin boçî bêdengî hilbijartiye, boçî helwîst nîne. Ez ê bêjime cenabê te Başûrê Kurdistanê şêt kartêkirinê li hikûmeta Tirkiya biketin Ku eva çêdbît rawestît, sehkeyne hindek rêkên çareseriyê bi giftûgû û diyalogê û heta dîmayê. Em hemî zanîn ku rewşa Başûrê Kurdistanê çi azda ye. Rewşa Başûrê Kurdistanê jî bi xwe di haletekê nesirûştî de derbas bîtin. Çunke take merce'ê. Şer'î perleman e. Bo demekê dirêj e perleman yê ji kar keftî. Bes ev rewşe em bêjin berî perlemanî Kurd di vî haletî de ne li Tirkiye. Yanî berî eva perlemanî bê to ev ne. Bes berî ev ev bûyerê ew ê dî çê bibin. Rewşa Herêma Kurdistanê jî di rewşeka netebiî de bî. Di navbera hêz û aliyê siyasî de jî cûrekê veqetiyanê hebî, dîrketinek navbera wan de hebî. Evî rewşa nesirûştî yê wel Herêma Kurdistanê kirî ku li ser astê dewlî jî yanî rolê wê yê lewaz bîtin. Bes ez bêjim eger Başûrê Kurdistanê rewşa wê ya sirûştî baye, Hikûmeteke yekgirtî hebaye, di navbera hêz û aliyê siyasî dostehetiyeke pês hebaye. Ez bawer im eva nûke li Bakurê Kurdistanê jî dibî vê şidetê nebaye. Çavdêrekî siyasî li cihê cenabê te rûniştîbû, babet jî her ser rewşa Bakurê Kurdistanê bû, gotî, Her wextê Başûrê Kurdistanê bo mawê çend demjimêreka jî dergehê xwe em daêxîn, Dê rewş li Bakurê Kurdistanê gelek bedil bît. Dê Tirkiya gelek mercên Bakur razî bît û kuştin û xwînrêtin jî dê kêm bît. Çinku ev rûke wekî cenabê te gotî ser astê nîvdewletî jî Tirkiya lawaziyek bi xwe ve dîtiye û dergehekî reîsî yê bazirganiyê ev rûke li Herêma Kurdistanê ye. Ez dibêjim yanî ew şovînî eqlê şovîniyê li Tirkiya Eqlekî gelekî dijwar û eqlekî req e yanî zêde bawerî pindê nîne ew pirsgirêkê di wê bi rêkê dayalog û danûstandina bihêne çareserkirin. Wan tinê bawerî bi rêya şerîya may. Yanî eger Herêma Kurdistanê jî nebît xwe diger Rûsya jî peywendiyê di xwe têk dan, durbeka îqtisadîya gelek dehqatî Herêma Kurdistanê bi Tirkiya kevt, Bes Hera ji berdewam beramberî hindê ku Rûsya piştevaniya Kurdê di Rojava dikir, lê amade bî hemî têkeliyê xwe ger Rûsya têk bidetin, beramberî hindê ku ew piştevaniya Rojavayê Kurdistanê dikir. Dîsa Tirkiya endama NATO ye û hevpeymaneke nêzîkê Emrîka ye, lê ji ber ku têkeliyê Emrîka digel aliyê Kurdê Rojavayê Kurdistanê, Heta hedekê yê di xurt bûye, harîkarî di navbera wan de hebîn, têkelî hebûye, di navbera wan jî nexweşî çêbîn. Bes bêje di navbera Tirkiya û çi dewletekê, çi aliyekê têkeliyê di baş hene. Yanî Tirkiya wekî bêjî ya bi îsrar e, dibêjîtin em Kurdan nahêlîn bibine xudanên Desthilata xwe. Gel Başûrê El kîrê ne li Bakurê tenê Kurdistanê. Gel gel Başûrê Kurdistanê jî têkeliyê wê di astekê pêdivî de nîne. Çunke gel Başûrê Kurdistanê têkeliyê wê tenê çarçovekê aborî de ne. Ku ew qazanceke aborî li me dikin. Heker ew aborê nema dê şerê li Bakur çêbî dê şêt ser me jî ketin. Êdî kartêkirina wê ser me hebît. Mumkîn e yanî hezê tindê hebin ku ew dibêjin xwe gelek cara berpirsê wan yanî bi şiklekî eleniyê gotî dewleta kurdî li başûrê Efrîqê jî çêbibît em dê têk deyin. Zor can. Mamosta dê va peywendî wergirîn bibûre ji mêjê ez ser hêlîne. Mamosta selam êvar baş. Êvar baş. Elo êvar baş. Êvar baş berê. Serçavên min kerem ke. Baş bira. Serçavên min heke biçek dengê xwe bilind key. Baş e bira. Serotnamê wan te dikem. Zor zor supas fermo. Bele ez bînim rewşa bakur berev xirabûnê ve diçît ne ku berev boşbûnê ve. Roj bo rojê arîşe meztir in di navbeyna hikûmeta bijîn ya AK Partê û we helwesta Kurdê Bakur de. Çimkî bajarên wekî ku em bînin ku bajarên mezin ên Kurdê Bakur wekî Amedê şer dide kirin û Eva jî ku ez vê pirsiyarê ji cenabê mamostayê dikim ku kuçî heta nike helwîstê hikûmeta me beramber Kurdê Bakur ma wê alî Kurd nîne û çi helwîst nîne. Belê. Ez memnûnî cenabê te me zor zor supas mamosta selam. Evîn xan êvar baş. Êvara baş. Zor supas fermo serçavê min. Belê xêra di namê vanê te dikim. Serçavê min. Sebaret bi rewşa Bakurê Kurdistanê, rastî pêdivî her take kesek li her çar parçê Kurdistanê rêgiriyê li mafê Kurd biketin. Bes bo nimûne em e Başûrê Kurdistanê bûn salehan sal e hikûmeta rejîma Behs bo nimûne Sedam Husên rêgirî li mafê hemû Kurdekî kir, take Kurdekî kir kîmyabaran û enfal û derbederî û beser kirdatiya Kurd li hemû lanê siyasî qebûl nedikir. Bo nimûne dibêjin Bakurê Kurdistanê. Hemî her lanek dê terkekî bo nimûne bi terkekî dedin. PKK û YPG û YPC û heyek dibêjin em hukmekî. Birayê min tiga hem dewletek dîn Kurd bi xwe wek wîrane bîr biketeve ne tundûtûjî bîr biketeve. Tundûtûjî bo kes dernayênîtin îla aştî. Bo nimûne aştî bi kerdanê hikûmetî hikûmeta Malîkî kir bila hinûke nêje em wekî Sedam Husênê dê beramberê kirawestaman dest serkirdatiya Kurd bi aqilane bîran bîr kireve. Lê ez dibînim li Bakurê Kurdistanê xetê siyasî bi Kurdan e. Zor baş e. Tu dibînî eva li Bakur çêdibî tawanbar kî ye? Kurd bi xwe ne yan jî hikûmeta Tirkiye ye? Xwedê xwe Kurd birayê min îş piştbî he Kurdekî birayê min îş piştbî ez ê rast bibim Kurd he Kurd e wekî bira ye bes xwedê Kurd Kurd xwe xwedê dijmindariya xwe dike xwedê Kurdan e taybetî xwedê PKK ne çimku PKK dibîtin îlla tundûtî jî bîtî îlla kuştina hawlatiya bîtî polîsê Kurd. Te berî vê gavê gotî çend hikûmeta Beis şer li ser başûrê Kurdistanê kir me Berxwedan kir û me dest neda hêla. Bo çi ev rûke berxwedana pkk guneh e û berxwedana me aniya hindekê dî dirust e. Ew jî her berxwedan e, ew jî welat e, ew jî parêzgeh ne, ew jî mafê xwe ye. Berxwedana pkk zanî ku ku dê qebûl bîtin. Berxwedana pkk rast e li ser çiyayê Başûrê Kurdistanê ji nav Kurdistanê Bes me gotiye ku çi teqîneyê diketin li Berxwedana li Bakur yanî li Amedê ye, li Cizîrê ye, li Silopî ye, nizanim li Wanê ye, li Kîrê ye. Em ê behsê wê dikin. Me behsê hindê nekiriye. Heqa û bavê gavê min û te helwîstekê dî hebû, ne wisa? Bo nimûne tenê Erd Berêz Erdogan gotiye ku ew her du polîsên me nehatibana şehîdkirinê ev mişkîle rûnet da. Kêşe li du polîsa derdikevît bes kêşe li wê komkujiyê naderkevît ewa Roboskê. Zor zor supas bo te Evîn xan. Memnûnî te me. Kak Barzan êvar baş. Êvarê toş baştir kak Bulbul can. Zor zor supas. Fermo bira. Min pêş pêş hemû tiştêk min bi xêrhatinê mêwan dikim. Hêvayê dest hêvayê ser destxweşik lê dekim bo Zor tora ciwanana zor ke zor komelayê supas. xelkî şiyar ekeyo bi rastî li hindêk babeta. Zor Min supas. bi ser bo mêwanî berêz te û pirsiyarêkî welamî evîniş bidem o zor be başî her wiha welatêk bêt. Hêwadarim her kesêk peywendî deka be cenabtanawa ba bi hizbiyatî peywendî neke weko Evîn Xana. Ba be bîrê hizb û tezkiyatî hizbî bîr qise neke. Wellahî ez hez dikim wekû kurdek yanî wekû kak Barzan ez hez dikim wekû kurdek ez baxivim ez hez dikim tu û Evîn Xan û xeyrî wê jî wekû kurdek heta dîmayê. Rêz û hurmetim boy bîr û boçonê xwe tî bes ême wekû wekû kurdek ba qise bikin başe xêr e madem ême çi berjewend madem kurd Tirkiye ende riqî le ême ya. Kurd Tirkiye de riqî li ême li ser mêwanekî berêz dike û qisey kir gotî Başûrê Efrîqyê bibe be dewlet û nezanim çî Kurdist Kurdî qebûl nake madem we qebûlî nake xêr e tezkî hizb û tarîx hizb û serkirdekanê hizb metaryan ewe li salê 96 ewe heta êsta li ewe leva mernê fermo ewe ceyşî Tirkiye emroke li nahiyê Zêrkana xilal mesafet pênc deqe li mina dûre mustemir bi topbaranî Daişe be sebeb Tirkiye خێرە ئەمە ئەی یەک دوو لە کاتی سەدام براکانی تورک براکانی کوردەکانی تورکیا یارمەتی ئێمەیان دەدا خێرە ئەمڕۆکە سەرکردەکانی ئێمە و پێشمەرگەکانی ئێمە ئەمڕۆکە هیچ هەڵوێستێکیان نابێت بە تایبەت سەرکردەکانی حزب بە تایبەت مەسعود بارزانی نێچیروان بارزانی لە حزبێکی دیاریکراوە بۆچی هەڵوێستێکی نابێت بەرامبەر بە تورکیا خێرە ئەمە ناکا کۆیلاتی ئەمە ناکا عەبداتی تورکیا ئەمە ناکا عەمەلیاتی تورکیا هیوادارم نێوانت وەڵامم بداتەوە. زۆر زۆر سوپاس بو جەنابێتە مامۆستا ئەڤە هەمی تەقریبەن هاتە سەر ڤیابا هەرێما کوردستانێ باشورێ کوردستانێ ڕۆلێکێ مەزن هەبایە ئەم بێژین هێور کردنەڤەیا ڕەوشێ دا لباکورێ کوردستانێ یەنی کاک سەلام بێژیتم بۆچی حەتا ڤێگاڤێ حکومەتە هەرێما کوردستانێ بێدەنگ و بێ هەڵویستە ئەڤین خانت بێژیتن خەلەتی خەلەتیا کوردایە بێژیتن ڤیا با پەکەکێ ئەو دو مروڤە نەکوشتبانا ئەو دو پۆلیسە نەکوشتبانا خەلەتی لوێرێ هاتیە کاک بارزان ژیت هەمان دەم داد بێژیتن دەولەتا تورکیا مادەم قەبیل ناکەت ل باشوورێ ئەفریقیا ژی دەولەتەکە بی بناڤێ کوردا بۆچی ئەڤروکە بنگەه و بارەگاێ دەولەتا تورکیا ل هەرێما کوردستانێ ل دەڤەرا بادینان هەنە ئەز حەز دکەم هەمیە تو بکەیە جوملەک و بەرسڤ بدەی. تەبعەن کوردستان وەڵاتەکی دابەشکریە. ئەو کەسێن ku Kurdistan dagir kirî kesê zordar in. Her hereketeka li beşê Kurdistanê dirist bibîtin hereketeke li ser heqiyê ye û dijî zilm û sitemê ye. Tevgera ku li Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, Rojava, Rojhelat çi cara li ser neheqiyê nebûye. Hem gava li ser heqiyê bûye. Çi cara jî zêdeyî mafê xwe daxwaz nekiriye. Tenê gotî me divêt muamelê digel me bikin wekû însan, em wekû însanê muwatinê derece du muamele digel me nehête kirin. Tiştekê dî zêdetir vê nexwastiye. Ev al Bakurê Kurdistanê jî dibîtin. Xwe PKK bidene aliyekê. Nokê şer di nav bajêrê Tirkiya de ye. Di nav Tirkiya bi xwe de me gotî du curê di xebata têne kirin. Xebateka çekdarî ye ku pkk ew ya li pişt wê xebata çekdarî û tête navkirin ku hêzeka çekdarî ya hêz e. Bes nefsa demî jî de têkoşaneka dîtir a medenî jî di nava bajêra de heye ku dewlet wê bi têkoşaneka yasayî dete qebûlkirin. Ê baş e xwe ev şidet, ev tundûtîjiya tête kirin ne tenê li çiya tête kirin. Rast e Nav bajêra tête kirin. Xelkê tête kuştin çend roja kene di micemîdê de neşê ber veşêrî. Rêkxirawên rêkxirawên mafê mirova yê dibêjin Li Bakurê Kurdistanê kesên zaro, jin, pîremêr, xelkê sivîl yê dibine zihîye. Ê, bi me'na çi mesela PKK tê de nîne. Yanî zêdetir dewlet dixwazîtin li beramberî miletekê Siyaseta asîmlê bide Heta temeşandin. kabrek li mala xwe derkevê çîte cihekê darekê hilgirtî alayekê spiyê pê ve yanî ez yê em bêjîn bê hêz û deselat im pêle ez biçim kurê xwe yan keça xwe yan filan erdî bînim yê tête em bêjîn gulebaran kirin. Ê. Wêca ji ber hindê jî ez bêjim aliyê kurdî ne aliyê sûcdar in. Aliyê çareseriyê ne. Bes dewlet wextê dibêjî tên bo prosa aştiyê jî, serdemê prosa aştiyê jî gotî em ê pirsê çareser bikên bi rêkê taştiyê, bes em çi terefekê kurd muxatib nabînîn. Ê baş e digel kê dê danûstandina Xwedê digel kê key? Gel heway, gel dar û beran. E yanî eve têtin wê watê ku eslen dewleta Tirk dewleteka sûcdar e û dewleteke niyeta çareseriyê vê nebîye. Xwe pkk heta nûke yanî ew şidet kar neyînaye. Ewa ku dewle li ser xelkê sivîl bi kar tînîtin. Heke ez wê bawerê de me pkk jî hêzeke wisa hey yanî şêtin bersiv ê bi şikilekî gelekê tund bidetin. Gelek kiryar yê di xwe kuştinê yanî li Tirkiye hatine çêkirin pkk xwe lê da paş gotî em nîne û îdanet kir. Ê bi mena heta nûke jî aliyê kurdî aliyeke dixwazî di pirsgirê bi çareser yanî bi şikilekê aştiyane bihête çareserkirin. Û derbarê hindê jî ku li başûrê Kurdistanê em dibînîn helwîstê cuda cuda ne, helwîstekê yê girtî nîne. Yanî hind aliya dibînî meselen dost in, mutaatif in gel bakurê Kurdistanê, hin al jî bêdengiya xwe ya ragihandî. Bes tiştekî resmî nîne wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê. Tiştek resmî nîne. Bes ya ji min ve serdemekê de peywendiyeke telefonê di navbera Mesûd Barzanî û Davutoglu de çêbî. Mesûd Barzanî tekîd ser hindê kirbî ku take rê bo çareserkirina pirsgirêka Pirsgirêkê Tirkiye rêka aştiyê û danûstandina ye. Bi mena çi rêkê dîtir nîne. Dewletê eger bi arî bi şidetê hebîtin, hinde sal e şidetê bi kar tînîtin, pirsgirêk nehatine çareserkirin belku mezintiriyê lê hatî. Ê. Tirkiye heta nûke ew siyaset dameşandin Kurdan hel biket, êdî Kurdan siyasetek gera şiya di hilbijartina de zêdetir milyon dengê Tirka Bo aliyê xwe rakêşît. Berî hingî Kurd helandin, asîmlet kirin û keftine di bin bandora Tirkîbûnê de. Li vê dîmayîkê siyaseta Kurda hind geşe kir, şiyal Stenbolê, Stenbolê, li Enqerê yanî bi hezara, milyona dengderê Tirk bo aliyê xwe rakêşîtin. Xwe eve wê wateyê didin ku siyaseta Kurdan siyaseteke serkeftî bû helwêrê. Yanî naçêwît mirov înkara hindê biketin. Pêşveçûneke geleka baş çêbûye. Bes eve jî nayet wê watê ku bêjên aliyê Kurdî jî aliyekê mesûm e ji xeletiya. Ewan jî kêmasiyê xwe yê tê ew jî gelek cara xwe reqne dikin. Bes dewlet derfeta hindê nadetin danûstandin çêbibin. Zor can. Dawud Oxlu dibêjîtin berî çend roja jî got heger pkk çekî danît. Û nava xelkê sivîl nava bajêr û gund û komalgeha biçît. Em ê dest bi qonaxên danûstandinê û giftûgoyê bi rêke çareseriya gerîn. Ez ê bersiva vê pisyarê ji cenabê te wergirim lê piştî navbirê. Piştî navbirekê digel me bin em ê digel weyne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane ve bo temamiyê. Mamosta, me berî nav birê behsê wê çendî kir ku Dawid Oxlo dibêjîtin heker pkk çekî danît û di nava em bêjîn xelkî de bi derkevîtin li gund û komalgeh û heta dîmayê bêjîtin em ê dest havêjîne qonaxên aştî û çareseriyê. Cenabê te çawa dibînît? Wî haletî heger pkk çek dana, dê bêjî te hikûmeta Tirkiya me çek dana û em ê sehkeyne rêkên aştiyê û dê aştî berqerar bît, yan jî hikûmeta Tirkiya şinî dê bînît ku berxekê durist hate ber sîngî ka em ê çawa li xwe dabeş keyn. Baş e eger yanî Davutoglu yan hikûmet û desthilata Tirkiya Fi'len divêtin qeziyê çareser bikin, bila pkk saheb havêne derve. Bila digel HDP'ê danûstandina bikin. Bila digel Selahedîn Demirtaş danûstandina bikin û pirsgirêkê çareser kin. Bes mewzu ew e ku Tirkiya ya rastgo nîne di siyaseta xwe de ku pirsgirêka Kurd pê çareser bike. Û heker welê hat jî dê rewş çil ê, tu dibînî dê çil ê. Yanî Dema ew pêşwext yanî dibêjî te pkk çekî danin, xwe vê jî zemanat pê divên. Gelek cara jî behsa hindê hatiye kirin, pkk ê gotî di navbera me û Tirkiye de em hez kên terefê sêyê hebîtin. Gelek tekîd jî ya ser hindê kirî ku baş e jî Herêma Kurdistanê rolê xwe tê de bigerîtin. Bîmena Pkk gelek baweriya bi xwe hey ku heger ew kevne danûstandina ew dê rastgo bin û dê hez ke yê di wê bawerê de ku pirsgirêk bi rêkê danûstandina bihête çareserkirin. Bes terefê Tirkiye hez nake terefê siyê di navbera wan de hebît. Hema dibêjît aliyê kurdî pêdiviya çekê xwe pavên û daxwaza lêborînê bike û bi vî awayî dê pirsgirêk bi şeklekî aştiyane hête çareserkirin. Xwe ev tevgera li wêrê çêbûyî, ew bersiva wê şideta mezin bûye, eva ku li ser gelê Kurd hate meşandin. Yanî bi sanahî ew çek nahête danan. Yanî heta Tirkiya eniyetê xwe baş bû ewê tevgerê zelal neke çek nahête danan. Yanî xwe li Başûrê Kurdistanê gelek caran danûstandin gel hikûmeta Iraqê ya merkezî hatine kirin, bes hikûmeta Iraqê niyetê çareseriyê nebîn, dîsan Kurd careke dî de vegerene çiya û dest bi xebata çekdarî Zor e. Mamosta dê Kak Zeredeştî wergirîn û dê vegerîne ve. Kak Zeredeşt êvar baş. Elo. Elo. Êvar baş Seyda. Êvara te baştir. Fermû ser çavêd min kerem ke. Xerat me mêvanê te dikem. Zor zor supas fermû. Pirsyara min ya yekê bo mêvanê Seyda bo çi dema dijminêd me xeletekê beramber me dikin em layenekê xwe yê siyasî layekê xebatker layekê şorişgêr gunehbar danîn em dijminê xwe gunehbar nadanîn. Ya dîtirê jî. Pitir ez hez dikim tu bo min rûn key yanî ez pitir hez dikim rûn key tu. Belê em dê gavê em hemî partiya karkerên Kurdistanê tohmetbar kirin em nabîjin Erdoganê tohmetbar e. Ez ya dijî Seyda nabihîtim ku ew ji behra Cerablûsê tirsî dikeve destê Rojava. Ew dizan ku Kurd dê ji zîndanê derkevin. Ew dizan ku başûr ev sicnê va başûr yê sicinkirî ye. Hindî ew behra nekeve destê Kurd e. Em ji bilî yekê ku ser şer'î dibêjît Kurd neşin taleba çi dewleta bikin. Divê em harîkariyê Rojava bikin ji ber wê behrê eger hat û Tirkî rik me bes in do em şîn bi xwe harîkariyekê tê behrê re bîn yan jî gaza xwe tê re firoşîn. Em li dijminê hemiya tê dice mişkila me li vê eve ye. Çend dijminên me jî zeîf nermî têne me heta xwe ser piya dil we tifaqa lê vedibin û demê te minî baş. Zor zor supas bo te. Ez bêjim me gelek ser vî babetî axift kak Zeredeşt tu dibêjîtin boçî em dujminê xwe bi xelet nabînîn yanî boçî em dê Parta Karkerên Kurdistanê pkk bi xelet bînîn bes em hikûmetekê wekî hikûmeta Erdoganî bi xelet nabînîn yanî Yên wekî me li Herêma Kurdistanê wisa amajê bû diketin. Cenabê te dibînît wisa ye, em Erdoganî bi xelet nabînîn, em Parta Karkerên Kurdistanê bi xelet dibînîn. Ez bawer nakim baweriyek yanî boçûneke fermî li Herêma Kurdistanê vî awayê hebîtin. Bêdengiya cadê wê radgehînî kin ser hindê bîtin yanî çimku bêdengî me helbijartiye daymen jî bêdengî tête gotin ji berî ji dew heta vê gavê ku delaleta razîbûnê ye. Rast e yanî ew bêdengiya heta hedekê ya hey bes ew bêdengî wê watê nadetin ku ew şer û şideta li wêrê dibîtin û ew yanî zilm û sitema li wêrê dibîtin kurdek hebîtiyê pê dilxweş bîtin. Ez bawerê da me her kurdekî xemgîn e bi vê çendê. Ne tenê kurd. Yanî her kesekî mirovdost bîtin yê xemgîn e rewşeke wisa ne ne durist yanî li deverê peyda bibît. Em dê dîma hîk peywendî Kak Nêçîrvanî wergirîn. Kak Nêçîrvan êvar baş. Ev dem re baş. Baştir ser çavê min. Serhatina mêvanê te dikim. Zor zor supas. Fermo Kak Nêçîrvan. Belê bira zebaret babetê we Belê. Min ji ber pkk û berxwedana wê li gel hikûmeta Tirkiya. Belê. Ez xwe dibêjim yanî pkk yanî du du rêkê teyên pkk bi xwe dest nîşan ketin. Yek ji wan ev e yan berxwedana xwe ketin wekî ka çawa caran pêşmergeyî gel hikûmeta rejîma Be'es berxwedanî kirî û şehîd û qurbanî dayîn heta yekdevî astey. Zor çin. Yan jî divê çekê xwe danî tu û muwafiqa gel diketin û geh neçarekê, yanî çareaştiyê çekdanana we. Zor çin. Yanî ne ji kîsê axa me, yanî ji kîsê axa me, ji kîsê Kurdistana Başûr xwe rê girketin, xwe asê ketin. Şoreşeke yanî hemî rabine ser xwe şoreşekê bi xwe bikin, şoreşekê dest pê bikin. Ka çawa pêşmergeyê berê nike şoreşa û zehmet û renc û xebata wan a bike çi azadî bo pêda hat. Zor zor supas bo te kak Nêçîrvan. Mamosta, li Bakurê Kurdistanê şoreş dest pê kiriye yan vê dest pê biket? Ew şoreşa ku heke li dest pê kiribî di ser hesêba Başûrê Kurdistanê dest pê kiriye ku li çiyayên Başûrê Kurdistanê yan jî şoreşeka dirist e û dest pê kiriye û çek helgirtiye dê gehne armancê îşallah. Teb'an çek wextê mirov telgirî çi cara xêr çekî de nîne. Çunke çekî wextê tu telgirî tu jiyana kesî beramberî xwe bi dawî tînî. Ez bêjim dema mirov çekî helgirîtin û aliyê beramberî mirovî jî telgirîtin her du alî Dê zerermend bin. Dê zerermend bin û yanî dê hemî mirovayetî zerermend bîtin. Yanî dê rewşeka ne siroştî li wê deverê de, di wê civakî de peyda bîtin. Ber hindê jî ez bêjim çek helgirtina Kurda, çek helgirtina neçariyê ye. Ku hîç rêkeka dîtir wextê nemînîtin, di wî haletê de çek tête helgirtin, taybetî miletê di bin dest. Yanî me li Başûrê Kurdistanê wextê şoreşa çekdarî kirî, şoreşa çekdarî ne ku heza Kurda ser bû. Belku dewletê Kurd neçar kirin Mafê Kurdan e da. Belê. Berî xebata çekdarî li Bakurê Kurdistanê jî durist bibîtin, pirsgirêka Kurd hat bî çareserkirin. Zimanê Kurdî zimanekî azad bî, an gelê Kurd hat bî asîmîlekirin û helandin. Eve ye yanî heqîqeta meselê eve ye. Yanî Tirkiya yanî hej destpêkê wek dewlet wextê hatiye damezrandin neviye pirsgirêkê çareser biketin. Her sitemiya bi kar înay sitemiya bi kar înay êdî giheşte hedekê we hedekê wesa ku êdî şoreşeka tund jê bihête berhem înan. Berhindê jî ev şoreşa ku li Bakurê Kurdistanê derkeftî, bî cihê mitmana milyonan Kurda li wê deverê. Îzen ev ev herekete pêdiviye dewleta Tirkiya îtirafê pê biketin, wê qebûl biketin wekû muxatibê milyonan kesa. Nabêjin 100% xelkê wê rê bawerî ya wê hereketê hey, bes rêjeka gelek baweriya pê hey ku ev rewşa nesirûştî li wê rê, xwe ege ew niha yanî danûstandina gel terefê Kurdî biketin, taybetî jî PKK û HDP, Ez barim rewşeke sirûştî dê li wê rê vegerê. Şikestina Erdoganî li em bêjin Rojavayê Kurdistanê bûye egerek ku rewş li Bakur tundtir lê bêt ku Erdogan kevîte di gêjevankekê de nezanî dê çi ket. Madem ez li wê re şikestim, min şikestin îna, îden vêtin ez li layenekê dî pitir xwe bi hêz bêxim, ew hêze jî em dibînîn ku bi çekî ye. Bûye egereke din. Me gotî yanî Tirkiye yanî Çi serdemekê de neviye pirsgirêka Kurd çareser biketin. Her hewl ya day yanî evî gelî helênîtin. Bin dest ketin. Nehêlît herekek livînek li wêrê peyda bibîtin. Her dema livîneka Kurdî ji cihekê çêbûy, dijayetiya kirî, ji tirsa hindê ne ku tesîreka îcabî li ser tevgera Kurd hebî li Bakurê Kurdistanê. Ber hindê jî eva li Başûrê Kurdistanê çêbûy, dijayetiyeka dîr û dirêj kir. Piştî hingî Başûrê Kurdistanê bî waqiek, bî herêmeka mezin, êdî neçar ma dostayetiyê jî digel biketin. Ew dostayetî heta eger çarçûfê aborî û neftê jî dabîtin, lê her cûrekê îtîrafê bi vê desthilatê diketin. Eva ku nûke Rojavayê Kurdistanê jî çêdibîtin, dijayetiyeka rastewxwe diketin. Li Tirkiye çi cara eqlê xwe bi wî awayî neda şûlê ku belê ev devere ew fakterê serekî nîne. Hêzî mezin yê li vêret mewcûd in. Eger cografiya deverê bihête guhartin dê di bin bandora hêzê derve de hête. Wekî çawa meselen Kurdistan hate dabeşkirin, bandora rêkeftinnameka dewlî hebûye li ser deverê, dewletê zilhêz rolekê mezin hebûye, belku li dîv heza wan bi xwe jî nebûye. Ne dîv heza Tirkiya bûye, ne dîv heza Sûriyê û Iraqê û van deveran jî. Bes heman dem da jî hêzê derekî dewrekê serekî, yanî hêzê zilhêz dewrekê serekî hebûye. Nûke ew gorînê ku li Sûriyê çêdibin, em hemû zanîn du dewletê sermayedariyet mezin, Rûsya û Emrîka rolekê gelekê mezin e hey, xudan berjewendî ne deverê de. Yanî ew dê sehkenê li vêre çi hêzeke mewcûd e harîkar e ku di ayînde de berjewendê te bihêne parastin, ew dê dostayetê digel kin. Tirkiya divê bîte rêgir beramberî her tiştekê de ew gorankariyê ku li Tirkiya Teweqaa hindê têde kirin peyda bibin rêkê lê bigirîtin. Bes bêjîn beşekê mezinê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê ye. Eger pirsgirêka Kurd li Başûr bihête çareserkirin bo herêmeka serbixwe, Rojava jî bo herêmeka serbixwe, Baş e Tirkiye heke bi destê xwe ew ê pirsa wê rê çareser biket baştir e yan fakterê derekî destekê bide tê û bi şiddet û tund û tîjiyê çareser biketin. Zor can. Mamosta, li vî dawiyê Emerîka balyoz û qunsul û nûnerên xwe li welatê Tirkiya vekêşan. Eve wê çendê radigihînît ku êdî civakê nîvdewletî û welatên zilhêz hatine deng ser kêşeya Bakurê Kurdistanê yan jî eve metirsiya Tirkiya ya Emerîka li hindê ye ku dê şerekê mezin yan em bêjîn lêkvebûneka bihêz kevîte Tirkiya de. Me gotî Tirkiya yanî feşel dubare daînay. Yanî bi taybetî jî di vî fetrê dawiyê de Yanî di aliyê aborî de feşeleke mezin ya înay. Her çende ji destpêkê yanî hikûmeta AKP'ê pindê tatan nasandin ku cûrekê vejandineka pês ya aborî li Tirkiya peyda kir. Lê wekî bêjî siyaseta wê ya heqîqî dîsan aşkira bû ku siyaseta çareserkirina pirsgirêkan nîne. Dîsan dûrbêt îqtisadiyêt mezin vê keftin. Ev siyaseta ku ew li ser çapemeniyê û ser azadiyê û li Bakurê Kurdistanê ku vê şidetê bi kar tînîtin, civakê dewlî jî yê nerehet kirî. Yanî hîç hêzeka dewlî rast e yanî wekû. bêjîn fişareke wisa berçav nakene ser Tirkiye lê beramberî wê jî nerehetiya xwe jî derdbirin. Yanî çûna Erdogan bo Amerîka ku bi awayekî ciwan nehate pêşewazîkirin ji layê Obama xwe ew delîlê hinde ku ew nerehet in wê siyaseta Erdogan rêve dibetin. Çunke ew Tirkiye mutehem dikin ku belê teracueka demokrasiya li welatê hewe hey. Yanî rojnamevan û azadiyê têne binpêkirin. Yanî heta li Amerîka jî heman siyaset peyrew kir. Zêrevanê we yanî tecawuz kire ser rojnamevana û ser azadiya xelkî. Xwe eve wekî bêjî heqîqeta rûyê Tirkiye aşkira diketin bo civakê dewlî. Ber hindê jî Ez wê bawerê da me ku dever dikevîte ber pêlê diguherîna. Yanî eger Tirkiye baş xwe berhev biketin, bêjîtin em dê bi rêyê danûstandina, bi rêyê hejêkirinê, çêkirina dosetiyê, çêkirina biratiyê pirsgirêka çareser keyn, mumkîn e bi wê siyasetê dê şên hemî planên hêzên dilhêz jî deverê têk den. Yanî eger sibehê di navbera Kurda û Tirka de biratiyeka durist peyda bibîtin, ez wê barê de me çi planeka hêzê derekî, hêzê zilhêz, bît Emrîka, bît Rûsya bît deverê sernegirin. Lê eger Tirkiya ya îsrarê biketin ku belê ew dê şên quwetê, hêzê, evî gelî ji nav ben, Ez bawer im ku ewan rêyeke geleka şaş, rêyeke xirab ya girtiye ber û û dê wekî bêjî sizayê gelekê xirab jî bo Tirkiya vegerin û dê gelê Tirkiya jî zerermendê êkê bîtin. Çunke eger deverê şer tê de çêbibîtin, Kurd jî êdî dê neçar bin berevaniyê ji xwe bikin û dê bersiva wan jî bi tundî din. Çunke gelê Kurd hemî aliyekê ve yê hatiye hişyarkirin. Di astê hindê de ye bersîngê Tirkiye jî bigirîtin û berevaniyê jî ji xwe bike. Ciwan ne pêşwazîkirina Erdoganî ji layê Serokê Emerîka Obamayî ve û teman dem de kêşan û nehêlana konsul û wekî ku me gotî nûnerên xwe û heta dîmayê boçî Erdogan tênegehişt ku eve ez ê nameyekê deme te Ez êdî neşêm digel te bim heta em bêjîn axir nefes, dîmahîk bên helkêşan ez neşêm digel te bim. Boçî Erdogan tênegeşt? Tu bêjî dê heta kîrê çîtin ser vî dest û darî? Heta înhiyara dewleta Tirkî yan jî dê li erdekê bêjî te li vêrê û bes em ê destê hevdu girîn, em ê sehkeyne rêke çareyên dî? Tesewra min yanî her yanî kesê di Rojhilata Navîn yanî dema sultê digirne dest qet hizra xwe tendê de nakin. Ku dê rojekê rabît. Rojekê ew wextê ew zilm û sitemê bi kar tênîtin rojekê jî ew dê bi şidetê hête rakirin cihê xwe. Erdogan xwe zanîtin civakê dewlî ne harîkarî wê siyasetê ye ew ew li Tirkiya bi rê ve dibetin. Zanî civakê dewlî ji vê çendeyê ne rehet e. Rêkxirawên mafê mirova kesî rehet nîne. Heta civakê Tirkî bi xwe jî yê ne rehet e. Çunke siyaseteke eger li Tirkiya şer çêbibîtin xwe tinê Kurd zererê nakin. Belku Tirk jî pêşiya her kesekê de dê zerermend bin. Civak hemî dê zerermend bîtin. Civakê Tirkiye hemî dê zererê ketin. Yanî haletê gehiştiye hindê êdî bêjin li Tirkiya îhtîmala hindê hey înqilabeka leşkerî çêbibîtin, kudetayeka serbazî çêbibît. Ê baş e bo çi kudeta serbazî çêbibît, bo çi ev kesê eqlê xwe veneket û danûstandinê digel hemû aliyekê neket. Baş e bo çi kongrekê li ser astê Tirkiya neken, Hemî hêz û aliyê Tirkiya Aya tê de kesê beşdar nabînît, bin. aya welatên derdorên xwe nabînî çi bi serî hat, nabînît berî wî çi bi serî hat. Yani Hêzê tişteke Kurdî heqîqet. dewet kin, heta pkk jî dewet kin, werin hîn çi dixwazin pirsgirêkê Tirkiya dê çawa çareser bin. Xwe heke gaveke wisa biketin, hemî bi germî dê pêşewaziyê lê kin. Bes çunke eniyetê wan eniyetê paqiş nîne, eniyetê hindê nîne ku ev gele bişêtin xwe bi rê betin, bişêtin bextewer devera xwe de bijîtin, ser axa xwe bijîtin. Ber hindê jî yanî ev a dibît heqîqeta wê siyasetê ye ewa ku Erdogan û desthilata wî ser hatiye avakirin. Zor can. Mamosta demê min berev dîmahêkê ve çû, heger cenabê te peyveka dîmahêkê hebî şeyî kerem key. Ez bêjim. Şer û şiddet çi cara xêr li pişta wan nîne, belku xirabkirine, hemû wateyekê jî xirabkirine. Ta ke rêk li beramberî pirsgirêkê deverê rêyên aştiyê ne, rêyê diyalog û danûstandinan e. Ev rêya nehêne bikarînan, çend dem jî biçîtin ev pirsgirêke pitir dê aloziyên, pitir dê mueqed bin, dê welihên êdî ziyan û zererêt mezin dê bo hemî gelên deverê li paş xwe hêlîtin. Tirkiye jî em dizanîn ku welatekê yê pirrî pêkhat e. Ne tenê Kurd hene belku gelek gelê din jî ê tey lê wekî bêjîn gelê Kurd gelekî mezin e. Berhindê jî tevgera we xurttir e ji pêkhatê dîtir lê ew jî Tê nayê wê watê ku ew pêkhatê dîtir yê te mirtah ji wê siyaseta Tirkiya bi rê ve betin. Ber hindê jî ez bêjim take rêk li pêşiya Tirkiye ew e dergehê danûstandina, dergehê dayalokê di gel Kurda veketin bo hindê ku ew şiddet, ew kuştin, ew xwînrêtin, ew rewşa nesirûştî, rewşa awartê ji hulê bihête rakirin û jiyan kevîte ser astê xwe yê sirûştî. Mamosta Cemal zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas, gelek Zor spas. Belê bînerên hêja û xweştî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan hîvî dikem em şiyabin pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.